Guhdarên hêja ji Dengê Hêvî FM dem baş. Ez Arya Hacî di bernameya Ez Cêwaz im de li gel we me. Di xeleka vê heftiyê de zarokek mêvane me ye û bi navê Hediye, ew jî keseke cêwaz e di lêxistina amora kemanê de. Merheba Hediye. Helên. Ka ji min re navê xwe û navê bavê xwe bêje. Hediye Mihemed Resûl. Tu sefa çende yî? Ya sê. Tu çi medresê de yî? Îsmaîl Hesen. Hediya tu ji kengî ve xwe dielmênê kemanê? Du sal e. Kî gote te pêşî ka xwe bielmêne musîqa? Ciya min got ke dewra kemanê heye tu çi alet bibî xwe bielmînî. Erê. Min got keman. Te xwest keman? A. Baş e. Te li cem kî xwe elmand? Nebîl. Tu çûyî mehedê? A. Hediya tu çend zaroka bi hev re bûn di wê dewra musîqa? Em sê bûn. Sê zarok bûn. Û tu jê hatî bûyî? A. Stazê te hiş te dikir? A. Û tu jî hijê dikê? A. Baş e. Ka ji me re niha tiştekî lê bixe? Bravo. Ez vê stranê diyartî dikim ji mamosta Nebîl re. Hediya hûn li mehedê we çawa ders dibirin? Ser kaxiza ji we re dinivîst? A. Û tu zû elimî? A. Tu dixwazî bi elimê ser alat nedî? A. Çi tu hiş çi alatê dî dikê ji xêra kemanê? Gîtar. Eywa. Tu tu strana jî dibêjî? Dengê te ne xweş e. Ka ji me re stranekê bêje. Belkî dengê te xweş bû. Ka ji me re bêje. Got me neeciba em ê te sekinên. Baş e. Tu nizanî strana bêjê. Hediye niha te istazê te li ku derê ye? Çûye? Safiriye yanî. Çûye dervî welat. Û tu aciz bûyî wextê çû? Tu pê re naştexilê niha? Wextê stazê te çû tu naçî cem hineke dî? Çima? Min divê ez li mamoste Nebîl vegerim. Bes mamoste Nebîl tenê. Ê wextê niha ew çû tu çilo xwe dielmênî? Malî adî. Tu çawa dikî? Barcem hene ez ji ber xwe ji xwe re lê dikim. Bravo. Tu zanî ser notê lê bixî? Hediya tu nema diçê mehedê? Na. Çima? Bê mehed hatiye girtin. Mehed hatiye girtin? Tu çi dixwazî ji wan re bêjê ê xwediyê mehedê? Tu dixwazî bêjê we ka careke dî ji min re mehedê vekin? Tê çi bêjê we? Me gelek divê mehedê vekin. Erê. Divê ji xwe re tê de bielmim çêtir e. Ev çi kaxez in niha li ber me? Ev kaxezê not. Nota ne. Tu çilo va dixwînî? Ka ji min re niha ev stran çi li ber danîne? Danîne Bêrîtan, ne? Ka ji min re bixwîne va tu çawa dixwînî? Si do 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 si la la sol sol la si la si la sol fa sol sol fa fa sol la la sol fa fa Alê. Ka ka ji min re weke niha te xwendî ka ji min re vêce li ser kemanê lêxe. Sehet xweş ka were rûne. Eveha daniye kevok im. Ka ji min re vê bixwîne. Do si do re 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 do si do re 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 mi re do re. Ê ê ka bêje ka dewam ke. Re mi re do re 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 mi re do re re fa do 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 la sol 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 do sol sol re do si do la sol sol fa sol la sol fa mi fa sol fa ma. Ka ji min re vê lêxe ez gelekî hez vê stranê dikim. Wey saet xweş. Hediya tu çend xwehê te hene? Yek. Xweheke te tenê heye navê wê çi ye? Roya. Xwedê te û roya ji diya te û bavê te re bihêle. Ka ji min re bêje niha tu di medresê de jî hatî ne? Tu hez çima dê bêhtir dikê? Musîqa. Musîqa. Wextê tu mezin bibê tu dixwazî bibê çi? Min ansî. Ansa çi? Ansa musîqa. İnşallah wilo bibê ansa musîqa û tu bibê doktor. Niha ev kaxez li daniye zimanê kurdî. Ka ji min re vê bixwîne piştre ji min re ser kemanê lêxe. Vê ne ev hejmar dinivîsim nadên min. Ev nebiriye. Ka ev çi ye? Ev meysong ka peskevin. Pêşkevin jî. Pêşkevin. Ev ka tu dizanê vê lêxê? Nizanim bixwînim bes. Tu dizanê bes bixwînî. Çoxê min e? Çoxê min e havlî. Tu bes dizanê bixwînî? Didan me û ji wan yani nedan bi ji wan netkemla. Qaqezeke dî tabiandin û deyna. Ev ya me li Şam. Dizanê lêxê. Ka pêşî ji min re bixwîne. Do do si do si la si do si la sol la la sol sol fa mi fa sol la sol fa mi re do. Ka ji min re li kemanê lêxe. Got zanibê vê lêxê mana wê tu bi rastî jê hatî. Saet xweş û Hedê tu li musîqa dihsênî? Tu çi musîqa bêhtir dibihîzî? Gelek in. Weke çi? Ê yû. Ka ji min re bêje ev musîqa yû çi ye? Ez fêm nakim jê çi ye. Ka tu ji min re bêje. Ew ji we re lê dayî. Ya got ez ji me re lê dayî. Çima navê wê yû e? Stas ji we re negotiye. Hedê tu xweha xwe naelmênê ew jî li kemanê xê? Navê bi elmê. Navê bi elmê. Na. Û diya te zanî li kemanê bixê? No. Ew diya te hej kemanê dikir ji bo li gote te bi elmê ne? Bavê te jî kêfayî te wextê tu li kemanê dixê. E. Çi dibêjine te? Dibêjin gelekî baş e tu dielimî vê aletê. Erê. Ka tu ji me re stranekê nabêjî? Ez bêjim? A, ka bêje. Te çi stran hefiz kiriye? Ez yekê bêjim û hate vîra min. Ka bêje. Te çi hefiz kiriye? Zozan te bihatiye, zozan bihar e. Serê çiyan tu bi berf e, tîtî bager e. Zozan te bihatiye, zozan bihar e. Serê çiyan tu bi berf e, tîtî bager e. Çar destan jiyan dide dêristan bejde. Çar destan jiyan dide dêristan bejde. Miletê xwîna şehîdanê Tu evîna rojê me sebra dilê Kurdanê. Mamoste. Ji axa te nadim hemû dilî hemî rewşa te çi xweş e Kurdistanê. Hemî rewşa te çi xweş e Kurdistanê. Wey deng dinê bin Rabbî. Ha dengê te xweş e çima tu dibêjî ez nabêjim. Tê na ji me re gelek stranê dî bêjî. Ez zanim vê tenê. Tu bes ev tenê hewz kiriye. Ma tu li strana nehsênî? Ebeden. Çima? Wextê yek musîqa lê dixeyî lazim e tu li strana jî bibihîzî. Welê nedan. Welê nedan wan. Ê tişteke dî ye lazim e wextê tu li kemanê dixeyî me ne divê tu wextê te musîqak his kir te te hewlo heviz kir tu zanibî çawa tê li kemanê xê. Ne tenê ser pelka ye. Ne? Ez dixwazim tu Tu tim li kemana xwe jî bidê û tim tu li strana jî bibihîzê û tu strana jî bêjî ji ber ku dengê te gelekî xweş e. Ne? Diya te ji me re got wextê stazê te çû te aciz bûyî te nema li kemanê da rast e? Ê çima? Min min nedikariye. Tu çi dixwazî ji stazê xwe re bêjî? Ez gelekî silava lê dikim. Û silavê min gelekî lê bikin. Ser çava înşallah wê dengê te bigihê mamosteyê te û wê dengê te bikê û wê rojek êdî se wê vegerê wê bibîne ku tu bûyî ezfeke mezin û her kes te nas dike û û çi dî jî? Ti tişteke dî nîne tu ji me re lêxê? Na. Ti tiştekî nizanî? Belê hene bes em hemî ji bîr kirine. Ji bîr kirine. Ka bi hewlê ne? Wilo lêxe got xerbûtî jî xem nake. Ev hemî dinivîsim nedane. Ne ev ê ser pelka ka tu çi dizanî? Tiştekî ji dervî pelka tu nizanî lêxê. Ha ez neelima wî. Ew lehn el heyat çi ye behsê dikin dibêjin hediya gelkî jê hatiye tê de. Lehn el heyat ji ew ji stranek. Stranek e. Tiştek jê nayê bîra te. No. Ka bi hewlê nelêxe kara jiyê de wê ê bîra te. Kay nayê bîra bila. Nayê bîra te. Kara jê ke mana xwe belkî hate bîra te. Bê. Kanî para wê? Çi ye navê wê? Navê Lehn el Heyat. Ser daniye Lehn el Heyat. Ka amazing e. Wekî parayê ji min standin. Gelek parê wî wekî hebîn dewrê ji min standin. Çima ji te standin? Go defa hafz kirine ne lazimî te par kim ew bas min hafz kirin. Ey meyzê wa te ji bîr jî kir. Ji bo wilo çê nabe tu tim hema bi hêviya pelka ve bihêlî. Divê tu lehnê hafz kî tu zanibê çawa ye bê kaxez. Min di nav va kaxeza de yek dît li ser daniya zimanê kurdî. Ne? Tu zanî lê bixê? Ka bêje ez ê bi te re stranê bêjim. Bê. Ka lê xe. Bravo, saet xweş. Tu çi dixwazî ji zarokan re bêjî êgo dixwazin bielmine musîqa? Yan êgo nizanin go musîqa jî hene tu çi ji wan re dibêjî? Min divê bielmin kemanê. Keman xweş e ne? Kî bêhtir ji te yan ew her du zarokê dî hûn bêhtir elmîn? Ez. Her du zarokê dî jî nizanin lêxin? Belê. Te bêhtir zanîbû. Tu çiqasî elmî, tu çiqasî di elmî notê? Du. Yanî çiqasî tu mayî, çend roja tu mayî heta tu elmî? Sê roja. Sê roja? Tu sê roja di elmî notê? He. Ê wela saeta te xweş bê. Hedê li cem li cem mamosteyê te ê mezin jî hebûn xwe dielmandin. Û dengê espa te kirin çilo tu li kemanê dixê? Kêfa wa jî re hat? Çi digotine te? Digot yani ça ev zarok elmiyê kemanê zehmet e jê. Û xweş digotin xweş lê didê ne? Diya te ji me re got wê rojê kî bû hatibû cem we? Yekî televîzyonê de dişoxilîne? Navê wî çi bû? Suheyb. Suheyb. Muxric bû? Te jê re li kemanê de? Û çi gote te? Çi kir? Keyfayê gelekî jê hat. Çi gote te? Got saet xweş. Em jî dibêjine te saeta te gelekî xweş bê û em ji te re dibêjin. Erê mamosteyê te çû û te hijê dikir lê bila mamosteyê dî jî hene li Dêrikê jê hatîne û wê haya we ji te hebe here û telîma xwe timam ke ne? Here cem mamosteyekî dî û dîsa xwe bielmêne bila ji va strana bêhtir jî û guhê xwe tim bide musîqa û strana guhdar bike û hefiz ke dengê te jî xweş e ne? Înşaellah di wextekî nêzîk de em bibînin ku tu bûyî fenaneke wilo mezin û em te li ser televîzyona bibînin, ne? Tu çi dixwazî ji diya xwe û bavê xwe re bêjî? Ez gelekî spas dikim ji we re. Ji çima çi kirin ji te re? Gelek tişt kirine. Weke çi? Nayê bîra min sêvî ra û gelek tişt dikin. Arî arî te dikin ne? Arîkariya bi te re dikin ku tu bielmî kemanê. E. Ka dizanî ji min re çi lê bixe? Ka ji min re dîsa birîndar kirim xerîbiyê lê xe. Ya. Saet xweş. Ka hêwlo kemana te distê te de. Tu nizanî ey reqîb lêxê? Belê. Ka ji min re lêxe. Saet xweş hediye û em bi sirûda Ey Reqîb gihan dawiya xeleka xwe û em hêviya serkeftinê ji hediya re dixwazin û em bi hêvî ne ku rojekê em wê bibînin hunermendeke kurdî mezin li ser kanalên cîhanê bi tevahî derkeve û em spasiya diya hediya û bavê hediya jî dikin û heta xelekeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.